Belê temaşevanên hêja niha jî birêz Kadar Xelîl karker di bazara erebûkan li bajarê Qamişlo li gel min e. Dem baş birêz Kadar yanî ji me re behs bike pirsgirêka we çi bû heta ku PYD'ê ev bazar ji nav bir û têk da? Belê qurban êvara we te ba bi xêr. Êvara te jî. Û ez yek ji ji xwediyê van bestê di mutederir im bi vê biryara ku beledî stendî, şehrezarî stendî wê me bibe sûkê xêrî xêrî sûka Qamişlo. Ev sûka ha ev 50 salê wê a sûka Xidra ye û xelk zanîn cê şînayî û fêkî ye û bi erzanbûn xelk difiroşin li wê de ji ber ku yanî muwatin mustefîd e û xwediyê bestê jî mustefîd e. Ew sûk marûf bi sûka Xidra, sûka şînayî ye. Dixwazin me bibin cîkî çepî sûkê, ew ciyê ha berî ana ave kiribûn mekatib ji bo ehlên Sêbînê ê ku dirin û tên. Yanî ew cih dûr e ji bajêr birêz Kadar? Dûr e ji bajêr û ew cî ji bo ehlên Sêbînê, ji bo bazarên Sêbînê çêkiribûn. Ana bazara Sêbînê sekiniye qapî di nav wan de, îca xwediyê wan mehelata dixwazin me bibin wê de û em te ji mehelatê xwe biqerin û em bibin kirêdariyê wan. Dixwazin ewel meh bi deh hezaran kirê bidin me, piştî wê eqid siyahê wê çêkir bi kêfa xwe yî xwediyê mehel berdite, berdite ya bernedite, bike 100,000 jî li ser te çênabe tu demê xwe veke û îne eciban jî wê ji te re bêje her raj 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 firagê xwe herî ji pêde dikana min ji mir vala bike. Wa nerazîbûna ev e. Wa nerazîbûna xwe ji PYD'ê re da xuyakirin, berpirsên PYD'ê çi gotin? Me me nerazîbûna xwe da û me got em qebûl nakin em herin wê de û hatin qir'e çêkirin, dibê na illem billem hûn ê herin wir. Qir'e kî çû qir'ê? Şexîrê dilcem me evê penaber hatine ji Idlibê, ji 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 Dêrê, ji Helebê hatine vir, ew çûn ketin qir'a wan de dora 20 27 nava çûn wê de û çûne ji xelkê re gotine welle yek însan tenê muarid e û ê di hemû muwafiq in. Na ne rast e ev îştixalî. Em dor 150 heb xwediyê mehelata û xwediyê bestanê em hemû nerazîbûna xwe didin û ev qerara gostendinê qerarek cair e û muchef e di heqê xwediyê van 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 dikana û van besta de û em bi hêvînê ku ji qerara xwe vegerin, ji vê biryarê vegerin. Ev biryar wê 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 gelek ewail hene mutederrir zêdî 400 500 aîle ji wê ji wê sûkê nanê xwe dixwin û qûtê yewmî bi yewmî ye. Kes ji wan qesr û qonax ave nekirî ji pişt wan besta. Lê qûtê xwe nî yewmî bi yewmî wek wek çûka çiro qûtê xwe nî yewmî bi yewmî dibinî zarokê xwe re wilo hew zêdî wilo tişkî di tune. Bes wê bên bi gepa nanê xelkê bilîzin, xelk vêna ji wan qebûl nake. Em ne dijî wan in û me negotî em dijî wan in. Bes wextê ku qerarkî wek vîna cair bistînin bi bi heqê gepa nanê me û zarokê me, em ê bên na û em mistehed in heme li wê sûkê xwe û bi pîrekê xwe û bi zarokê xwe dakevin hundirê wê sûkê û em li wê sûkê xwe mexel bikin û em li erdê rûnên û em ji wê sûkê narin û dûr e. Tiştî de heye. Em û rejîmê me xwe şik serê hevdu şkelandî ji bo wî cî. Rejîm kir û nekir rejîma Beşar Esed me rajî ji wê sûkê bi Xwedê erebane bi me nehiştin. Bi Xwedê mêzên bi me nehiştin. Bi Xwedê me xistin hundirê hepsa de. Bi Xwedê me serê hevdu şkenandiye. Em û wan me serê hevdu şkenandî ji bo wî cî. Û û kirin û nekirin rabû nikarîbûn me me ji wê Kekê Kadar, yanî ew nabêjin sedem çi ne wê we ji wê bajar ji wê bazarê veguhêsin ji bo ciheke dûr. Ew dibê sedem çi ne yanî? Sedemê wê ha ha sedemê wê ew ew hicetê dikin inu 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 menzerkî ne hedarî ye ev yek a di dwa Wese xeyil wê de enu qirêja xidra çêdibe. Me got yaxî got ev bi mersela wan û dûr em her du mitro her du mitro ji Xar Resîf em didin şehrezariya hevala 5000 5000 em her du mitra didin wan ê xwedî mehel û ê ne xwedî mehel. Em didin wan her du mitra 5000 em didin wan û elesas ew hinka biwekilînin ji aliyê xwe û bînin ji bo ku paqijiya sûkê kes newekilandin û kes neşandin ji me re û me me sê çar carî ji wan re got me got yaxî du muwezzifa sê muwezzifa li ser hesabê me bînin û bela paqijiya vê de bikin kes kes guhdarî li me nekir. A di dua dîs em dibêjin wa min ser vê nasekinîne. Bela bên du mozifa sê mozifa deynîn ji bo paqijiyê tu pişkira me tune. Bela bên pişkî besta teng bikin ji me re û me merata bihêlin ji me re bixetitînin tu mişkila me tune. Ji bo şerîtêt kahrebeyê got kin hicet in willa şerîtêt kahrebeyê ne munezem in li vê dewlizavê çilo bela kahrebçîkî bînin li ser hesabê me û kahrebeyê binezimînin tu mişkila me tune. Bes me ji wir bibin qerarek cahirê ne medrûsê ne ne tu me re îstîane kirinê qerarek yanî ferdî ye ev ne ne ne. Kekê Kadar derdora çend bastan li wê derê hene? Derdora çend bastan li wê derê hene û malbatên ku ji dabara jiyana wan ji wê derê tê dabînkirin? Dora zêdî 150 bestî, 200 bestî di hundirê wir de hene. Her besta sê çar şexîl, yanî ana ez, besta me heye, du şexîl li ber destê min dişxulin ew jî xwedî aîle ne. Zêdî 150 besta li ser vî halî heye. Û hede xwediyê dikana. Xwediyê dikana jî ew jî dor ser dikan derdikevin. Ew jî şexîlî cem wan dişxulin. Xelk tên cem wan dişxulin, yewmiyatê xwe dibin, qûtê zarokê xwe dibin û dimeşin. Bela ji biryara xwe vegerin em bi hêvî nin ji biryara xwe vegerin. Em ne dijî wan in lê em bi hêvî nin ji biryara xwe vegerin. Mersela ku em herin ji wê sûkê zehmet e. Dûrî yekî ji wan hatî ji me dibêje wila ma wa Dubey sûka xidra li ji der em û Dubey bûn wek hev bira. Halê me halê Dubey ye. Muwatinê Kurd di hundirê Rojava de dexla wî dexla muwatinê Dubey ye. Eyb yaw. Eyb pirrê xelkê Kekê Kadar, banga te çi ye di rêya arkê re bigihîne aliyên berpirs, berpirsên PYD'ê di rêya arkê re banga xwe bigihîne da ku ji ji paş vê biryarê vegerin û cihê we li cihê we yanî em bêjin wê bazarê ji nav nebin. Ya Buheyra, ev kesê da kê çekîl me dikin em hazir bes me ji wir ra nejênê. Yanî çi benzîmê dixênê, çi zêdebûnê dixwazin mesela her du mitra dixwazin bi hezar em ê bidin em ê daha bidin ji bedêla 50. Dixwazin du amila sê amila li ser hesabê me bînin ji bo paqijiyê dîs ti mişkila me tune. Bes me ji wir bibin wilo bû qerarek min çi hevit heqê me hema di Xwedê em ji wir narin ku eyn em heme yaxî nayê riziq riziq nayê firotin gepa nan ya bin hemî gepa nan zehmet e bi hemî tiştî tê lîstin gepa nan nayê lîstin hey hewar em recê ji we dikin bela ji biryara xwe vegerin ev biryar biryarek ne ne rast e. Bela biryara xwe jê vegerin em bi hêvî ne, em bi rece ne, em wek ê got bêje ev biryara ha gostendin wê gelek ewailên mutederrer hebin zêdî 400 500 aîle wê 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 nan li nav dest wan dikeve. Ana ev mehek wan feqîra daneketin hindrê sûka Xwedê wekîlê min û te bi pirrê wan hewiyê xwe û û û û û û û isbatatê xwe wek pasaporta, wek hewî, wek defter aîlê danî li ba ê semanê di hundirê halê de heya ku pê firaxa dît wan. Tune nemayê xelk kirî ji birçîna bimirin. Belkî korona biqet kirî ji birçîna bimirin xelk. Ya xeyî zehmet e. Zehmet e gepa nan zehmet e. Ev imkanî bi hemû tiştî re dibe bi gepa nan re nav yek. Gelek spas Kekê Kadar Xidir, xwediyê Basta li bazara Erebûkan ji bajarê Qamişlo. Em jî bi hêvî ne banga te bigihîne ku wek te amaje kiriye ev bazar ev e 50 sal in rejîmê jî hewl da, rejîm jî hewl da ji nav bibe lê nikarîbû. Em jî bi hêvî ne ku banga te wek ku te gotiye ku 400 500 malbat li piş wê bazarê dijîn. Banga te bigihîne berpirsên PYD'ê û ji biryarên xwe vegerin. Careke din gelekî spas birêz Kadar Xidir ji bajarê Qamişlo tu li gel min bû.